Di salên beriya şoreşa Rojava de ji ber zihniyeta bavik salarî ku li ser civakê hatibû serwerkirin, rol û nêrînên jinan di nava civakê de herdem dihatin paşguhkirin. Di warê şan û sînemayê de jî rixmî hebûna koman û tevgera wan di şahiyan de lêhebûna jinê têde pir kêm bû. Piştî destpêkirina şoreşan û zêtîrmehê, êdî jin di her warî de azadbûn û roleke sereke di pêşxistina civakê de lîstin. Navenda sîna jin Rojava yekem navenda sînemayê ye ku ji aliyê jinan ve hate damizrandin. Girêdayî kar û xebatên jinan di nava sînemayê de rêvebera sîna jin Dîrok Altos ji Rojava TV re diyar kir ku jinan ji bo pêşxistina karê sînema di Rojavayê Kurdistanê de roleke sereke lîstin. Jin ji sînemayê de çavek dîtire, nêrînek dîtire, ne nêrînekî rêze ye, ne nêrînekî bi çavê derva ye. Hundir e ji ber ku hestên jin, mêzandina jin, pergalê xebitandina mejiyê jin cuda ye. Destgirtina jiyanê de pir cuda ye jin, ji ber ku hunerekî dîtir jî jin bike vê demê rêze dernakeve ortê. Sînemada jî tiştek wisa ye. Sînemada jî jin dema pirsgirêkên heyî, yani jî jiyan çawa bû. Çawa ye û çawa bibe. Van tişna bîne ziman, rengekî dîtir tîne ser ziman. Bu ev rengekî estetik, rengekî ziravî, pêwîst e jin bêhtir jî vê alê de xwe kûr bikin û bêhtir jî alê sînemada xwe bînin cem hev, xwe zêde perwerde bikin û behsa xwe bikin yani. Li aliyekî din jî endama navenda sîna jin Rojava Şarda Osman destnîşan kir ku ew hewl didin beriya sînemayê êşên di nava gel de derxînin holê. Van rewşê ku têne qewimandin hem em di nav de cih digirin û hem jî wekî sînema em hewl didin ku van mijarana yan jî çîrokên xweniyan nav civakê de çîrokên Kurd, çîrokên jinên Kurd, yên şoreşên Kurda yên bûne û yên guneha jî têne qewimandin. Em wekî endamên sînejin em hewl didin ku van çîrokana hemî bi belge bikin, bi film bikin, bi belgesel bikin, her tiştî bi dîtbarî bikin ji bo hem di dîrokê de bimîne hem ji bo çîrokên vî gelî û windayî nemîne. Hewldanê me wekî jin û hemî sînejin ser vê esasî tê meşanin. Navenda sîna jin Rojavaya sînemayê di sala 2024 de hate vekirin û ji bo pêşxistina jinan di warê sînemayê de gelek kar û xebat danmeşandin. Yek ji ber hemên vê navendê jî klîpa bi navê Tole ku tê de berxwedan û têkoşîna jinan hatiye xuya kirin.